Tevgera Ciwanên Kurd ji hemû partiyên Bizava Azadîxwaza Kurd pêk te. Tevî endamên serbixwe jî tê de hene. Û mebesta wa yekhelwestî û yekrêziya miletê Kurd e. Ya me em ê xwe birçî bikin, belkî em piçek biêşin, bes miletê Kurd ez dibînim hêja ye êşa me, hêja ye ino bibê yek rojek ji roja, yanî em daxwazê yekîtiya gelê Kurd in, em daxwazin ino yekîtiya xwe biryara xwe de bin. Heger em dibêjin yekîtiya gelê Kurd, em nabêjin yekîtiya gelê Kurd ino iqsaa ehzabên Kurdî, belî serê çend sala ye kar dikin, bes ev demê şoreşê yekîtî di biryarê de lazim e hebê. Bila miletê Kurd dilê wî şa be, Ji ber ew xwedî pişt e. Yanî heger îro şoreşa Sûrî di pozisyona Sûrî de kesên piştgirtiyê wê hene wek Qeter, wek Siûdiyê û rejîma Sûrî sîstema Be'es piştgirtiyê wê hene wek Rûsya, wek Hizbullah, wek va kesên henî piştgirtiyê me jî hene û piştgirtiyê me cenabê Serok Mesûd Barzanî ye heger dîwarê wa heger dîwarê wa kevirin dîwarê me çîwent we em bejna xwe ji Serok Mesûd Barzanî re tewînin. Her hêjayî gotinê ye mebesta wa cêbicêkirina rêkeftina Hewlêrê ye û ektîvkirin û çalakkirina komîtên pispor e. Tevgera ciwanên Kurd e. Yek ji we ku hevrêziya siyaseta Kurdî bibe yekî. Îro berjewendiya miletê Kurd dibêjim hatiye avakirin bi avakirina û tewqîkirina li rêkeftiya Hewlêrê. Mebesta me jî bi rastî ev tewqîa ku li Hewlêrê hatî kirin bêhtir were li ser erdê em bibînin. Ji ber ne ku bibe wekû xetekî an jî nivîsandinekî li ser rûpelekî. Bêhtir ev heyatên em bêjin texesusî werin cîbicîkirin li ser erdê em. Her wiha danheva himza bû pêşkêşkirina hemû partiya û her du encûmenên Kurdî bikin. Vir drama me ser xwarinê ye. Em dixwazin miletê me hemî miletê me yê Kurdî tev de bin yek. Em dixwazin yê miletê me hemî werin tewqeya xwe bidin. Ji ber ji ber em hildin encûmena em em bikarbin dengê xwe bigihin desta bilind, bigihînin bigihînin yê mezin. Miletê me yanî ew jî dixwazin daxwaziya wa yekîtiye, daxwaziya wa bibin yek. Endamên tevgerê hêviya we ew e ku ev gav cihê xwe bigire ji ber dîrok dilovaniyê li kesî nake. Va me cih bigire û ji ber îro cih negire dîroka me kesî rehme lê nake. Rojê pêş roj ji Kurdan re ne ez dibêjim û kes nikare saha Kurdî li halê xwe bigire. Îro yekrêziya me xilasa miletê Kurd tê de ye. Em karibin îro miletê xwe bigihênin weke bi gotî ber li eman siba deng kî bêxe hikûmetê de kî derxe ser bêxe em ê bejna xwe jir tewênin û ew ê temsîla Kurd e. Ciwanên Kurd TCK'ê yê bikeve di greva birçîbûnê de ser dirêjayiya sê roja ji roja çarşemê dest pê dike ta roja înê êvarî. Ji bo fişarekî digel bizava azadîxwaza Kurd peyda bike û yek hilwestî û yek biryariya wê. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.